حسن ساباز دورو haber İsrail amezin yanji Amerika'ya piçuk. Seroki Amerika'ya beyanda bu u gotu bu Lğazeye sivil jî zirar edibine. U iddia kiri bu Amerika'ya ji rejima işğallere şandina çek u silahan daye seknandin. Kesên ku li van beyanan dinêrin tê dikevin vî şaşî û çewtiyê. Amerika êdî ji qirkirinê nerahet û aciz bûye ji ber vê yekê wê rejima îşxalê bi tena serê xwe bihêle. Halbukî mesele ne ev e. Mesele şikl û awayê qirkirinê ye. Di vî warî de di nava wan de cudatî heye. Yani Amerika dibêje dîsa qirkirinê bike. Lê bi şiklê wisa neke ku bila dinya nerazîbûna nîşan nede. Li Amerikayê komarparêz û demokratparêz di warê qirkirin û meşruiyeta îşxalê de heman difikirin. Digel vê yekê ji bo rejîma îşxalê di warê hiqûqa navneteweyî de tê nekeve nava zehmetî û zoriyê bê alî namînin. Her tim destek û piştgiriya xwe didin rejîma îşxalê. Fikr û ramanên komarparêz yanî cumhuriyetparêzan ev e ku dibêjin ger hewce bike îşxal û îlhaqê bi tehdîd û zorê bi cîhanê bidin qebûl kirin. Vê yekê jî hêdî divê bi dinyayê bidin qebûl kirin. Di warê Xezeyê de jî rewş bi vî rengî ye. Rejîma terora îşxalê tu qeyd û bendên însanî û exlaqî guhdar nake û cinayetê xwe yên wehşî pêktîne. Ji ber vê yekê dîwana edaleta navneteweyî da û doz li rejîma îşxalê vekir. Lê rejîma terorê hetanî niha tu qararên dîwana edaleta navneteweyî qebûl nekiriye. Ji ber vê yekê welatên din jî midaxilê vê da û dozê bûn. Ev yek jî demokratparêzan dike nava zehmetî û zorê. Ev kesên ku dibêjin Amerîka ciya azadiya fikr û ramanan e û vê derê weka mabedekê ji xwe re qebûl dikin, divê vê yekê jî bibînin Amerîkaya ku ciya azadiyan e şîddet û zext û zorê didin ser kesên ku dibêjin êdî bila dawî li qetlîamên bebegan bêdayîn, lê digel hemû zext û zordestiyan hemû cîhanê êdî dîtiye ku ketiye nav pêçokî û cendereya Siyonîzmê. Ew liberalizma ku dibêje bila sînorên azadiyê rabin, bi rastî wiha dibêjin. Azadiyên ku sînorên wan hatiye diyar kirin. Hedefa vê yekê jî ev e ku şexs û ferdan li gor xwe eyar bikin. Lê dinyayê dît ku Amerîka û alema Xerbê van azadiyan li gor menfaetê xwe eyar dikin. Tarîfkirina liberal faşîzmê ji ber vê yekê bi qîmet e. Amerîka wisa da nasîn ku gotin Amerîka welatê firsand û azadiyan e. Li Amerîkaya ku liberal faşîzma ku dide tetbîq kirin piştî tofana Aqsayê derket holê û meydanê. Amerîka hemû cinayet û qirkirinê dike, ji xwe re weka heq û mafekî dibîne. Li gelek ciyên cîhanê ketxwariyê dike û bi vî awayî hebûna xwe didomîne. Îdare û rêveberiya welatan ger li gor menfaeta wan tev bigerin, bi van hemû darbekar, dîktator û ceberûtan re xweş li hevdû dikin. Lê ger welatên ku ne li gor menfaeta Amerîkayê tev bigerin, destekê dide darbeyên ku li hember hilbijartinê têkirin. Divê ev yek weka naqoxî û tezan nê fêm kirin. Lewra liberal faşîzm vê yekê qebûl dike. Heta em wexta li damezrandina Amerîkayê binêrin, bi rastî Amerîka İsraîla mezin e. Em vê rewşê dikarin ji rejîma Siyonîst re jî bibêjin. Dubendî û muxalefeta di navbera Grant û Netanyahu de yan jî muxalefeta di navbera Lapid û Netanyahu de ne ji bo heq û mafên însanan e. Lewra aliyê çep û rasta Amerîkayê di warê wehşet û qirkirinê de bi heman rengî ye. Ev kesên ku hatine civandin ser hevdû û hatine berhevkirin, dibêjin li rojhilata navîn welatek tenê demokrat e, ciyê azadiyan e, ev jî rejîma îşxalê ye. Bi tetbîqkirina rejîma terorîst em dibînin rejîma îşxalê jî Amerîkayeka piçûk e.